Delalam harebena dîna şeva te xêr eyda te bimbarek. Axev sekinaya min e li se kirbî te ne li se min ra girtî dost û yarek. Heke yara hatene ji me li çêtire pîroza heft mimbarek. Heke yara hatene ji me ne çêtire belge ê kula li Helebê bikevê mala bavê salê carek. Ax de wî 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 miho Ax de miho stêra sibê li me derketiye stêra xwîle Way li min e stêra sibê li me derketiye stêra xwîle. Ax de miho şewqo li şemale de guhera ê babê Şêx Resûl e. Way li min e şewqo li şemale de guhera babê Şêx Resûl e. Ax de miho heft birayê me hebî xwîndarê mala bavê te bû hon ê tine ramûsanekî li min kerem ke min qebûl e. Ax de wî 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 miho. Ax de miha guva jûrî guva miyane û way li min e guva jûrî guva miyane. Ax de miha mûrî mircane zendê mi qetiyane û way li min e mûrî mircane zendê zer qetiyane. Ax de miha şevekî heyanî ve şevan ê wez û mihûkê xwe ne lê geriyane. Ax de ceva mihûkê min da saloxdane. Ax de wî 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 miha Ax de miha wê bilîle gume gume Way li min e wê bilîle gume gume Ax de bilîla deste mihûke min e dare dar gevşine û heke hîne mihûke min nas dikin ji xwe nas dikin û heke hîne mihûke min nas nakin simbêla berpûzê mihûke min e zer e zer delim e ax de wî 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 miho. Hey mala min e. Ev kilama miho miho şivan bûye serê çiyê bûye. Ji qîzekî jî ev kilam aîdê Fatma Îsa Meryem Xan mirsa kiriye ji me TV da. Berî hem zarok bîn radyoya Yêrîvanê mirsa kiribî. Hê ez piçûk bîm me ezbere kiribî zaten. Û vêca mihû şivan bûye, ez navê qîzikê nizanim, geleke tişta mirov nezane mirov yorum neke. Qîzik jî bîrîvan bûye, çûye li wê çev berdane hev, gotiye mihû dev ji şivantiyê berde, ez ê bi te re bizewicim. Mihû jî gotiye mesnekê min tune ez nikarim, karê min ev e, ez nikarim, ez dev şivaniyê berdem ez ê mînim birçî. Ez bêm bi te re bizewicim jî sibê ku îş tune be, em nan tune be em bixwin ka em ê çi bikin. Keçik dixeyide diçe pişt ve şivan dixeyide diçe keçik pişt ve kilam tavêjte ser. Bije lalo miho vî ferda ha tavêjte ser lalo miho. Ca cara vî Ferda ha dibêje ca Mihûtê tê te gund dibêje te keçikê min teklîfa te ez qebûl dikem. Vêca piştê keçik jê re dibêje dibêje Stêra sibê li me derketiye stêra zer e, şewq û şemalê de kûçika babê ti car Îskender e. Soza Xwedê be ez malê babê te heyat e, bêbextî nabem nabe me hilebê bina keme zêr û pere, ez îsev îşev serserê te no lewikê te bikem herb û bisefere. Qîzikê ca jê re dibêje. Delala mihare bina dîna şeva te xêr eyda te bimbarek. Ew sekina min e li se kirbî te ne li se min ra girtî dost û yarek. Heke yara te ne ji me li çêtire pîroza heft bimbarek. Heke yara te ne ji me ne çêtire belge îşev ê kula li Helebe bikevî mala babe sale carek. Ax dewî wî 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 muha. Navê min Kamîle ye. Ez xelqê Hîzanê Bilîsê me. Eva ez li wê dayikî bîme eva 25 sal e, 20 sal e Mêrsînê me, 10 sal jî mame Stenbolê. Ez diya sê zaran im. Sê zarokê me hene. Dengbêjî min çawa dest pê kir dengbêjî? Ez ji xwe hê piçûk bîn ez diçûm ez rêncberê malê bîm. Em diçûne ber em çûne ber dewaran em çûne ber pas em û serê çîrê yanî min digota malbata min de dengbêj tune. Dinyayê de qet qet malbata min de dengbêjî tune ne. Min hê li wê jî digota lê belê ez hatim dewlet serê zehmetkêş an dewlet serê partiya xwe beriya me vekir, beriya jinan vekir. Ez hatime liha min dest pê kir ez çûme kîltûrane, çûme mekemane, çûme min got min dewetan da got. Ez çûm dewetan em çûne deran rê da min digota em çûne mîtînga me digota hey wisa hey wisa min newêriya bigota tabî ça hevala Henîfe got Me digota digotin eyb e ça dengê mêran dengê jinan ser gê mêran bikeve û jin û kilaman bêjin. Niha jî yanê Xwedê ji malxuyê min razî be gerçekten însanekî gele uysal e. Dey nake lê belê dîsa malbetê de dîsa zehmetî tişt çêdibin. Heta ez derketim ser mîkrafonê min çû me tişt kirin me bername çêkirin me klîp çêkirin. Baya ji min re tişt hatin Hunerî hatin, lê belê min guhê xwe neda ti kesê. Çimkî jin kilaman nebêjin pirê ku jin dertlî ne. Min gele zehmetî dîtiye, min gele feqîrtî dîtiye. Ez bîme mêrê malê, ez bîme jina malê, hemî tişt kete ser milê min. Ji ber wî ji xwe ez ji ber wî bîme kilambêj. Min ewilê zehef nizanîne zanî heta ez hatim Mêrsînê jî. Dema derdê mirov çêbe, mirov ji xwe bi xwe kilaman zane. Çend ku hevala Henîf dibêje, ez ji xwe ber xwe rîtinim ser xwe, ser xwe kilaman dertînim, ber xwe em temaşa ortaman dikin, em ber xwe kilaman dertînin. Ez kilaman nebêjim ez nexweş dibim. Ez ji xwe Serhedî me. Ez kilamê Serhedê dengbêj zehf in. Gele dengbêjê xurt jî hene lê belê tabî ez nas nakim ne dewra min dane. Gele dengê wan xweş in, gelek gele gele kilamê wan û dengê wan û kultura wan û gele xweş in. Ez jî anegorê wan diçim îşte min temaşe wan kirine min dengê wan ez guhdarê dengê wan dikim ez anegorê dengê wan çimkî ez serhedî me ez mecbûr ez jî ez jî Serhedî dibêjim ji bende çawa mesela kilamekî kilama Miho dengî wî qirtlaxê de meqamê wî ayrî ye kilama yekê başqe mesela kilama Hesenê mala Mîso qirtlaxê de dengî wî ayrî ye ez dikarim bêxim her ez ûymîşê wan dibim ez mecbûr im çimkî ez Serhedî me ji ber wî ez kilamê Serhedê dibêjim gelek kilamê xweşî gelek sinetçî hunermendê mezin û yê Baş tê de hene. Bîra we nayê lê belê bîra me tê Eyşeşan çawa çû rehma Xwedê. Ji ber strana macir bî çû Îzmîrê û li wê tişt bî aîleyê hemê red kir. A ji ber wê ane min jî gelek min tişt kêşa, min zehmetî kêşa sevê ana jî dibêjim malbeta min bi xwe dey nake qet lê belê dîsa derve tiştên dengbêjî ev mesela ev gencê ku taze dibin dengbêj guhê xwe nadenên. Ku guhê xwe bidenê dengê wan ji dengê me jî xweştir e û ji me jî tiştir dibêjin. Lê belê mereq nakin. Ev dengbêjî jî mereq e. Dilê mirov tê. Dê me ku dilê mirov dilê mirov çi bê tê mirov bike. E. Yanê ku dilê wan bê gerçekten mirov berrîne ka ev ferda ha çawa hate gotin, ser çi hatiye gotin, çankî tête gotin. Ha wisa eynê dikarin çira nizanim bêjin ma em jî wisa hî bîn me heta me ji Eyşeşan kilama Eyşeşan mesela kilama Diyarbekirê ez dibêjim eynê ewî çi gotiye ez jî wisa dibêjim. Me ji dengbêjê Meryemxan û Eyşeşan û Xoxa Bêrûzeyî û ji te re bêjim ev dengbêjê mezin bîra min naye ez niha nikarim bînim ziman. Lê belê yanî hemî wê ji mejiyê me de em zanin ka çi dibêjin. Geleke gênc jî me bêxin mejiyê xwe, me bidin bîra xwe, wan bidin bîra xwe û dizgîn dirust bêjin tê ser bikevin. Dema ez dengbêjiyê dikim çiqa kul û keder û mereqê dilê min hene hemî xilas dibin. Çan ez biçim çiqa memlaketê xwe û çiyayê Kurdistanê hemî li hev dem bêm hewqa bêhna min fire dibe hewqa ez pê serfiraz dibim hewqa ez pê kêfxweş dibim. Ha dengbêjî gerçekte îlacê nexweşiyê dengbêjî ye. Kî nexweş dibe bila dengbêjî bike gerçekte ê sax bibe. Ez wisa nim yanê fikira min. Dengbêjî tiştekî gele xweş e. Him cuda ye, him jî gelêrî ye, him bav û kalan de, him dewra zemanê berî de gele tiştekî baş e, gele tiştekî xweş e dengbêjî. Niha jî memleket mesela tişneyî gundê telefon vedikin, êca bîne telefon vedikin kam çine filan gund demê kilaman bêjin hîn jî werine li wê. Wiha diçin tijî dibin êca dixwin û vedixwin û distirên û û kêf û henek û tişt û gerçekten yanî gele xweş e tiştê wiha gele xweş in lê belê metrapolan de êdî tiştê wisa nemaye. Ez Stenbolê rê tinişte me ez bînayekî 11 qat bînayê min 11 qat bî. E li wê jî min dengbêjî dikir. Dîsa eynê wa min dengbêjî dikir. Carna min dengbêjî dikir te dê dihatin zîlê didan digot dengê te ser me dikeve. Ez heft sal mame bînayê de min ti kes nas nekir. Min navê wan jî nizaniya. Her yekî ciyekî hatiye, her yekî yey Mûşê û yey Diyarbekirê û yey Batmanê û yey nizam li kî û yey nizam li kî. Kes kesê nas nake ji ber wî îmkan tune ku îmkan li wê hebîna min ê li wê jî li wê jî me çêdikira li wê jî. Mesela em çûne malê nasmasa nasê me li wê zehf bîn. Em diçûn dîsa gazî dikirin me gazî hemiyan dikir dîsa tatine li wê me bername çêdikirin û eynê weke kultura memleket me bername çêdikirin. Ez dixwazim jin bin, gênc bin, bila netirsin. Dengbêjî tiştekî serfirazî ye, tiştekî xweş e, ne şerma wî heye, ne eyba wî heye. Yanê dengbêjî jiyana însanê dengbêjî ye gerçekten. Saqiya însanê dengbêjî ye. Ev gêncê ha jî bila banga min ji van gêncan re heye ku dengbêjî jî dikin. Zehf gênc hene ku divên ku dengbêjî bikin bila guhê xwe spehey bidene ka kilama ha çawa tê gotin ji ber bila yanê spehey ne xeletî ne xelet kilamê xeletî ji xwe yani gerçekten tiştê mirov qebûl nake. Kilama ku Kazû gotiye ez rabim kilamekî ji wî bijim yey eşyeşan bijim yey ji wî bijim çênabe bila sibeheyê guhê xwe bidene ser çanda xwe ser de bila kal û bab bab û kalê xwe bila dewam ke bila kultura xwe berî wan neken. Tiştekî gele cuda gele baş e. Ferz in tiştê wiha ferz in gerçekte wekê mêja ferz. Dengbêj nemane êdî gerçekte êdî dengbêj nema. Memlaket zemanê berî hemen hemen malekî dengbêjek tê de hebî. Niha memlaketekî de êdî dengbêjek nemaye. Niha ji xwe kilam ser evîniyê nîvek ser evîniyê hatine çêkirin. Ser şerê hatine çêkirin. Ser derd û kulan hatine çêkirin. Ser mêrê xirab hatine çêkirin. Ber dergîşa xwe bîra min tê diya min diya min. Bavê min zehf mal nedisekiniya diya min ber dergîşê rîtinişta. Dengî wî nizaniya bigota jî lê belê dîsa wisa diloran ber dergîşê dise digiriya û digota. Ber dergîşê digotana. Dilorandna digotana. Ji xwe yanî hemî ser derd û kulan kilam hatine çêkirin. Ev kilamê mesela kilamê ku ez dibêjim hemî îlahî yey ser eşqê ye, yey ser kuştinê ye, yey ser evîniyê ye, yey ser nevêntiyê ye, yey ser yanî her yekî tiştekî de hatiye çêkirin. Kilama Hesenê Mala Mîsa ez ê ji we re bêjim ser evînê hatiye çêkirin ew jî. Xwedê hewqa ez nizanim ka ser çiqa çawa hatiye çêkirin lê belê ser evêniyê wê jî dibêjin. Min ji Mihemed Arifê Berwarî jê Cizîrî me bihîstiye. Ez ê ji we re kilamayî bêjim. Ax eywax li min eywax li min eywax li min ax li malaya min ye. Ax Hesenê mala Mîsa min dixwaze levaya ax li min aya dinê ye. Heke hînê min didine ji xwe min didine heke hînê min adine ez ê îşev pê re bidem sozaya va ax li reva wan dinê ye ye. Ax eywax li min eywax li min ax eywax li min lê heye ê mala min ê. Ax eywax li min Hesenê mala Mîsaya ax li te boyar vaneye. Ax tespîkê destê Hesenê mala Mîsoya ax li kereye vaneye. Weyla înê dine xatirê Xwedê înê Hesenê mala Mîso nekujin here li Hesenê mala Mîso mêreye Ax lê sedmê ye raneye ye Ax eywax li min eywax li min Ax eywax li me lê heye ê mala min ê Ax eywax li min Hesenê mala Mîsa çûye li deviyaya ax lê li mava ziyawan. Ax tifenga destê Hesenê mala Mîsaya ax lê diteye xiyawa. Weyla înê dene xatirê Xwedê ez ê bijim Hesenê mala Mîsa li ser zendê min daya ax lê wegeye riyawa. Ax eywax li min eywax li min ax eywax li min lê ye ê mala min ê. Ax eywax li min îşev daya ax levî qurbanê ye. Ax teqîzo bûkê gundê me nê hemî kêşiyayan ax lel berdiyê lanê ye. Weyla wezê çi bikem îro Hesenê mala Mîsa tune ye ax la li me wey danê ye ye ax eywax li min eywax li min ax eywax li me lê ye ê mala min ye. Heywax li min, heywax li min, heywax li min Ax lê malaya min ê ye Heyfa çeve reşo biriyê belakî şevli ketine Ax berxirê nalê heye Evî me ye werinê. Hay.